Dem baş, ez Mehdî me, perwerdehiya JavaScriptê berdewam e, îro civîna me ya sêyem e. Ez îro dixwazim behsa attribute'a onClickê bikim ku em dikarin li elementên xwe yê HTMLê zêde bikin û paşê li gorî hewcetiya xwe eger pêwîst be em dikarin naveroka elementa xwe biguherînin yan styleên wê biguherînin yan jî em wan veşêrin yan jî heger ji berê ve hatine veşartin em wan carek din nîşan bidin. Li vir binêrin sê elementên me hene, elementa H1 û du paragraf jî li vê derê hene. Ji bo her kijan ji vina jî me ID'yek terîf kiriye, yanî li vê derê ID sernav e, ID'ya duyem paragraf e, ID'ya sê jî test e. Ku hûn li vê derê teksta wan jî yanî naveroka elementan jî dibînin. Her wisa li vê derê me buttonek jî terîf kiriye ku li vê derê em dikarin li ser wê bitekînin bi vî rengî. Lê wek ku me amaje pê kir em dikarin attribute'a onClickê li hemû elementên xwe yê HTMLê zêde bikin û piştî wê em JavaScript'a xwe di nava onClickê de binivîsin û li gorî dilê xwe elementên xwe biguherînin. Niha wek mînak li vê derê em dikarin attribute'a onClickê daynin, di hundirê donekê de jî em dikarin niha JavaScript'a xwe binivîsin. Em bijin document get element di nava kevanê de em ID'ya xwe bigirin, inner HTML em viya jî beramberî tiştekî vala daynin. Em di hundirê yeknikê de jî tiştekî nenivîsin bila vala be. Ez viya biçûk bikim bila kodên me werin xweya kirin. Carek din ji serî de me attribute'a onClickê li buttonê zêde kir. Piştî wê me kodên xwe yên JavaScriptê di hundirê donekê de li vê derê terîf kiriye. Em carek din kodên xwe yên JavaScriptê bi hev re bixwînin. Me gotiye document yanî ev fayla ku em tê dane. Me gotiye get element by ID yanî me gotiye ku elementa me bi riya ID'ê bigire. Li vê derê sê ID'ê me hene lê em viya dixwazin. Yanî ID'ya test me li vê derê nivîsiye. Mebesta me ev e ku em dixwazin vê elementê biguherînin. Piştî ku me elementa xwe bi riya ID'ê hilbijart yan jî girt, em dikarin hundirê wê carek din hilbijêrin û li vê derê teksteka nû terîf bikin yan jî hundirê wê vala bikin. Niha em vegerin ser rûpela xwe, eger em li ser vê buttonê bitekînin, divê ev tekst jê biçe, yanî bi vî rengî. Em dibînin ku JavaScriptê teksta me li vê derê jê bir, yanî ev element girt û hundirê wê vala kir. Ev nimûneyek bû ku em bibînin em çawa dikarin bi riya JavaScriptê hundirê elementa xwe biguherînin. Em li bin viya xetekê bikişînin û em derbasî mijara din bibin. Bi riya JavaScriptê her wisa em dikarin style yan jî CSS'ên elementên xwe biguherînin. Wek mînak li vê derê elementeka me heye. Em ID'yek jî jê re terxan bikin. Em bêjin p reng yanî rengê paragrafê. Em buttonek jî lê zêde bikin. Em bêjin rengê zer. Em viya çend caran copy paste bikin. Rengê kesk, rengê şîn. Buttona dawî jî bila ji bo resetkirinê be. Em li vir binêrin teksteka me heye. Em dixwazin riya JavaScriptê teksta xwe hilbijêrin û rengê paşxaneya wê biguherînin. Li vir em binêrin me çend button terîf kirine lê ji ber ku me attribute'a onClickê lê zêde nekiriye, eger em li ser viya bitekînin tiştek naqewime. Niha em dikarin attribute'a onClickê li elementa xwe ya buttonê zêde bikin û piştî wê kodên xwe yê JavaScriptê di hundirê attribute'ê de binivîsin. Em bêjin onClick, niha dora JavaScriptê ye. Em bêjin document nuqte get element by ID, ID'ya me p reng e, yanî em vê ID'ê divê hilbijêrin. Piştî wê em style'ê hilbijêrin. Piştî wê em bêjin background color. Piştî wê jî em rengên xwe lê zêde bikin. Em bêjin rengê zer, yellow, xal bênok. Em bêjin rengê kesk, green, rengê şîn, blue. Û ji bo resetê jî em ê hundirê vala bihêlin ji ber ku em dixwazin dema ku me li ser resetê click kir, reset styleên paşxaneya me paqij bike. Niha em bi hev re biceribînin, dema ku ez li ser rengê zer bitekînim, divê paşxaneya vê tekstê zer be, bi vî rengî. Her wisa dema ku ez rengê kesk hilbijêrim, bi vî rengî divê paşxaneya teksta me kesk be û ji bo rengê şîn jî bi vî rengî, di dawiyê de jî ez dikarim rengê paşxaneya xwe paqij bikim, bi vî awayî. Yanî carek din em li vê derê binêrin, me buttonek terîf kiriye, piştî wê me attribute'a onClickê li vê derê zêde kiriye û me û di hundirê attribute'a onClickê de jî hinek kodên JavaScriptê me nivîsîne, me gotiye yanî ev document yan fayla ku em tê dane, piştî wê me gotiye elementa xwe bi riya ID hilbijêre, get element by ID, û piştî wê me ID'ya xwe dayê, yanî ID'ya vê elementê, û paşê me gotiye style û di beşa stylean de jî em dixwazin ku rengê paşxaneyê yan jî background colorê biguherînin. Piştî wê dema ku em li ser her kîjan ji van buttonan bitekînin, êdî li gorî rengê xwe ev style lê tê zêdekirin. Carek din em biceribînin, rengê zer, reset, rengê şîn, rengê kesk, rengê zer û reset. Tiştekî biçûk li vê derê heye ku dixwazim carek din amaje pê bikim, ew jî behsa commentan e. Dema ku em bixwazin commentekê binivîsin yan jî hinek ji kodên xwe bêbandor bikin, em dikarin du slashan li pêşiya wê daynin, ev xet wek comment hatiye diyarkirin û bandora wê li ser kodên me yên din namîne. Helbet li vê derê dema ku me du slash li pêşiyê danîne em dibînin ku rengê kodên me jî hatiye guhertin yanî wek comment xuya dike. Eger em slashê jê bibin em dibînin ku rengê wê jî guherî û wek kod xuya dike. Em dîsa slashê lê zêde bikin bila wek comment were xuyakirin. Şirovekirin yan jî commentkirina kodan mijareke girîng e ku di behsa belgekirin yan jî documentationê de em ê li ser bisekinin û rave bikin. Ev jî mijara me ya îro bû, gelek spas ji bo hevrêtiya we. Ji bîr nekin, heger hûn bixwazin bi awayekî cidî meseleya kodnivîsînê bişopînin, pêwîst e ku hûn jî li gel min binivîsin, yanî tenê bi nêrînê mijara bernamenivîsiyê çareser nabe û em hîn nabin. Pêwîst e ku em bi xwe gelek caran van kodan binivîsin û dubare bikin. Eger kêfa we ji van dersan tê kanala min bişopînin û her wisa bidin nasandin. Heta derseka din bi xatirê we.